ئەمەیرۆ لەسەر ڕەوشە گەشتیاریە توریزمێ لە باکوورێ کوردستانی ڕاوەستم بە تایبەتی لوان موش بدلیس و جولەمێرگێ کۆ ئالیە ئیداری دا وەکە ناوچەیەکە گەشتیاری لە تورکیە تێ هەژمارتن برێز جەودەد ئۆزگوکچە سەرۆکەیەکیتیا کۆمپانیên گەشتیاریە توریزمێ تورکیە ناوچەیە ڕۆژهەڵاتی ئەنادۆڵێ کو vان çar ناوچەیان یê باکوورێ کوردستانê xwe digire ji wanê mêvanê min e. مامۆستا هونگەلێکی بخێر هاتن. صاحبی خوشکا عزیز نالین خانم تو باشی سلامتی جێژنان پیرۆز بمبارەک بە یا تەژی پیرۆزبی ئەژ باشم سپاس هون چاوانە وان چاوایە کون هاتلوانەی çok şükür en başın en baş bêjim bira xweda baş ke yani بۆ turizmê em îsalinekî nebaşin ama canê me sağ em çi bike dê hêvî dikim ku بۆ turizmê jî baştir bibe û hertim hûn jî baş bin. Çima بۆ turizmê îsal nebaş e yani amar çi dibêjim bi taybetî em behsa wê herêmê bikin ku tu serokê wê komeleyê wan Culemêrg Bidlîs Mûş çend geştiyar bۆ îsal hatine. Nalin xanım ser Nevrozê hin jî zanin şerê Amerîkayê Îranê İsraîlê derket serê mardê da Amerîka İsraîl şerê İranê kirin hêjî devam dike şerê wana bazara me dualê derveva bazara me ene turizmê da mezin İran bî sala çûyî nesit hezar İrandê hatibine wanê memleketê me ser vî şerî îsal mêvan İranê nayênê qet nayênê turizma me ser wiya nexweş e Kurdistan jî mêvan nayênê dönem hene carna İran wera jî dikeve şerê bombe dişîne füza dişîne hewlêrê dişîne duhokê Kurdistanê ser wiya mêvanê me Kurdistanê jî nayênî îsalkê masîne ser wiya turizma me hinekî baş naçet. Amar hejmar dane li berdestê we ka tevî van hemû rewşan îsal çend turîst çend geştiyar seredana wê navçeyê kirine? Belê cînarê me dualê derve mêvan îsal qet nehatin qel nehatine hê nava Türkiye Avrupayê bo wanê sed heştê hezar mêvan hatine bo Bitlisê newhêt hezar bo Culemêrgê heftê hezar bo Mûşê jî pêncî hezar mêvan nava pênc meha da hatine rojhalata me. Birêje ji sedî eger tu bêjî çend kêm bûye li gorî heman demê bo sala par. Bo sala par sed û heştê pênc mêvanê me kêm bûne yani İranê Kurdistan mêvan kirin devra neyînê em bu turizmê da dikevne siqintiyê balafirê me jî kêmasîne metropola İstanbul, Antalya, Ankara, İzmir balafir jî îsalê kêmasîne ser wiya mêvan îsal kêmin memleketê. Te got ku ev turîst geştiyarên ku berê xwedane van çar bajaran zêdetir yê navxweyî bûn yê hundirê Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bûn li gel geştiyarên ku ji Ewropayê tên. Ji Ewropa çend geştiyar hatine? Avrupayê sî hezar geştiyar hatine Wanê pênc hezar geştiyar hatine Bilîsê sê hezar geştiyar hatine Culemêrgê teqrîben pênc nefer însan jî hatine Mûşê. Ji van her çar bajaran kek cewdet yani Wan, Culemêrg, Bidlîs û Mûşê kîjan bajar herî zêde zirer dîtiye di sektora turizmê de? Wan zaf zêde zerar dît Wanê otelê Wanê niha teqrîben sêsid otelê Wanê heye sî hezar Wanê da nîvîn hene yatak hene ser wiya milletê Wanê ser turizma Wanê zef şol kirine zef xizmet dîtine zef yatırım kirine ser şol zef zêde ser şol kirine mesela Diyarbakır Ahmet
nüfusa Diyarbakır'ı takriben 2 milyon nive ya vani milyon nive ke Diyarbakır 15,000 nivin hene vani 30,000 nivin heye van zede Kürdistan İran'ı vaki hatne vani van sali çuyin turizm yatırımcı vani jî zaf zede otel çekirin ha vani sesi de oteli mene tesis eme sesi tesis emene beli پرانی آوان جین ها والانه جبر کو گشتیار توننه بله سدو نوهید والانه آها تسیس جسه صد نوهید اوتیلان صد و نوت والانه به تمامی والانه سدی نوهید یعنی اوتیلا سدو 10 سدو 15 سدو 20 تجینه یدنی والانه باشه ایجا اف روشا هی وصا کریه کو باندوره لسر بیکاریه جی بکل وانه یعنی هیا کو اوتیلک با یانجی خوارنگهک با یانجی هکی گشتیاری با کارمند خوشاند بن ماله بله یعنی که میوان زده نه هاتن اوتیل شل نه که اوتیل پرسونل خو خواتکار خوش نکاره بده شوله وانا جی iş derdxe yani sigorta van nade yani tazminatı van nade yani sıkıntıya turizm misale ke gelme zede sıkıntıya. دوی ججنه ده ده ججنا قربانه ده ده بطلانه ده لفه داره وکا نمونه الباشور کردستان سکتورا گشتیاری پچکی گش بو به همبرکرن لگل ججنا رمضانش بر روشا کل نافچه هبو گشتیاری تونه بو لوانه دوی ججنه ده پچکی حرکت هبو لفو تفگرک هبو کو باشتر به؟ نه پده وانه cejne da ji hareket nebi yani iç pazarı Avrupa'yı jî zêde mêvan nehatin balafirê Mekkê min îsaleke 2020 da Antalya, İstanbul, İzmir metropolanda 24 balafir dihat nevanê vê demê royê 10 balafir têne balafir jî kê min Aha yani ev ji ber kêmbûna geştiyarane yan jî pirzgirêk di kerta balafirvaniyê bi xwe de heye ne yani bu balafir vekî kêmasî werin ki têrê nakit millet jî nikare were yani balafira da cih namîne fiyetê wana zef bilind dibin ser wê karê cejnê da jî wan zêde qelebalix nîvî mêvan nehatin. Baş e. Te nava axaftinê xwe de got ku îsal qet ji Başûrê Kurdistanê geştiyar turîst nehatine wanê? Bele îsal Kurdistanê qeld mêvanê me yani zef kêmasî ketin 195-96 Kurdistan mêvan kêmasî bûn. Îsal kêm têne. Çawa yani sala par ji Başûrê Kurdistanê ji Herêma Kurdistanê çend geştiyar hatibûn wanê? 170,000 geştiyar sala par hatibûne wanê sala 2024 da jî 230,000 geştiyar hatibûne wanê Kurdistan. Îsaleke kêma îsal 12,000 dane nava pênc mehan. Aha 12,000 geştiyar îsal ji Başûrê Kurdistanê berê xwe dane wanê. Bele. Bele wanê Culemêr. Aha wan û Culemêr yani ev ne tenê amarên wanê ye. Tenê amarê wanê ne wan Culemêrkî gel hev. Aha baş e. Wekî din te çi kêmasî hene yani divê çi kar bêkirin ji bo ku cardin sektora turizmê ya geştiyariyê li wan Culemêr Mûş û Bedlîsê geş bibe weke salê berê? Ya ev şerê Orta Doğu'ya gele were sekinandin yani Amerika, İsrail şerê wana ser wan hersê duala nîne. Hemî dünya pê etkilenmiş bî em zef jî em pê etkilenmiş bîn em cinarê İranê ne cinarê Kurdistanın şerê Amerika, İsrail füzê wana ser Kurdistan ra diçetê wê derê jî İranê jî şereke giran e milletê wî jî şepirze ye xwedê avekî ser vê agirî dake temenniya me dîleka me îsteka me ev şera derhal were sekinandinê dünya jî sêr dike yani enteresan e dünya jî sêr dike vî şerê yani kes jî müdahale nake Amerika, İsrail çabuk xazini serçe
کاک جودت مادام هر سال یعنی هری زیده بوانه گشتیارن روشهلات کردستان و ایران برای خوددانوی باجاری نهاج بر روشا کو ای سال درکتیه اف هجمار ادی وک سال پار نایه جبو که هنوی که ماسیه تیجیب کن يعني بلاني وهي كهم بري خوب دن نافچه وكا نمونه باشور كردستان کو هر سال زیده بونه دبویا ای سال تنه 12,000 گشتیار هيا بلاني وهي كهن كاران بكنج بو كهن زیده تر گشتیاران جباشور كردستان و آلیه دن بکشینن وانه بله ام جی سر اونا پلانا دکن خدا حس که پشت ججنا امی ورن سرکی دنه کردستان هولیر دو که زاخوی سلیمانی ام سکتور olarak varın ve deri sektora turizmi civine ki biken bu vanaj davat avan biken ve ne vane cülemirgi ام سر ویا شوله diken ki Kürdistan'ı mevaneme daha zede beni. چه د پلانا وده يعني وچه حاضر کریه کو دما هم بین جوینان لگل آلیه پیوندیداری دسته گشت و گزار الهرما کردستان بکن يعني انسياتيفا وچيه وچه آمده کریه بله تاسیسی ما اوتیل مرا ما خبردان ده سر ملت کردستان یه فیاتی که ماسی بکن جی نانخارن ملت ما کردستان را یه فیاتا کم کن سرویا ام شوله دیکن انشالله ام ورن پاکت تورا بن آژانسی و کمپانی و اونا جی ملت کردستان و این نوانه جلمیرگی از گلکی سپاسیاتت کم برز جودت ازگوکچه سروکه یکیتیا کمپانیان گشتیاری ترکیه یه نافچه روشهلات انادوله جاردن دوبارت کم باجارین وان جلمیرگ بدلیس و موشه باکوره کردستانه لخود دگره اف نافچه گلکی سپاس جوانه هون میوانه من بون خوشکانالین اجی سپاسی بود کم سر قنالا و روداف تیوی ججنا و پیروز بمبارک دیکم خدا که ماسیا و نده هر دایم هبن هر هبن گلکی سپاسیاتت کم تو جی هر هبی تو بخیر هاتی